Guhdarên Hêvî FM yên hêja û delal silav û rêz. Ez Diyala Xelef bi we re me di xelekeke nû de ji koşeya nûjdar. Di vê xelekê de em li hola Diktor Ehmed Melek in yê pospora di nexweşiyê zaroka de. Dem baş diktor. Dem baş. Diktor di vê xelekê de em dixwazin tu ji me re behsa reb û qesebî bike li cem zaroka. Reb û qesebî ew wek tê naskirin tehessusat singê de yanî. Ev cem zaroka çêdibe û nizba wê devera me de jî di menatiqê me de piçekî baş heye yanî pir e. Reb û qesebî esbabê wêna du sebebê esasî hene. Yek jê sebeba ewilî wîrasî ye. Yanî mumkin e meselen yek ji a terefê dê ew bab ew zaroknê dî hebin ji alê dê û baba heta piçekî dûr jî bin yek cem wana tehessus singê de hebe yanî reb û bare hebe mumkin cem zarokê dî jî çêbê. Ev anê sebeba wîrasî yek û ya di duwê dimînê sebeba bîî. Ya bîî jî vija dimînê wextê erdiya wîrasî cem nexweşekî hebê cem zarok hebê. Û ewamilê bîî jî mulaim bin tu wê dirkê te reb û cem zaroka çêdibe. Taban sebeba bîî gelek jê mesela wek rutûbetê ye niha me werin ser. Mesela cihê xaniyê ku tê de bin rutûbet gelek tê de hebê. Ya di duwê toz û ew gelek hebin. Ya sisêyê duyê çixara ye û duyê dûnê dî bin wek niha meselen ev heraqatên neftê û ew dû jî dihêlin rebo çêbê ew cem zaroka çêbê. Û ya çarê cemed û serma xwe ev jî ewamilên muehib in yanî veyros qisdam jê esbabê veyrosî ev jî ewamilên muehib in ku bihêlin rebo çêbin. Ve sedemê reboyê ya esasî wîrasî ye û di mînê wê dirke ya duwê ino ne wek ewamilê bîî jî mula. Diktor Eradê reb û qesebî li cem zaroka çi ne? Wextê zarok pê dikeve reb û cema çêdibe pêşî de bêhna wa teng dibe. Taban mumkin herareteka sivik çêbê ku sebeba wê na veyrûsî bê meselen yanî îltîhabî bê. Lê ku ne veyrûsî bê heraret jî çênabe. Mînê wê dirkê ehem jî bêhna wana teng dibe gelekî, dikoxin zêde. Koxkeka zêde çema çêdibe û ku gelekî xurt be xurt be yanî bêhna û tengbîna zêde be mumkin şînbînî jî çêbê tilêvê wa de yan destê û lingê wan e. Doktor hûn çawa mualece dikin zaroka di vê halê de? Lê mualeca ya reboyê ew jî dimîne ser dereca wê ne û ka sivik e yan xurt e. Ku sivik bê adeten li malê tê mualecekirin wê karê derman bike dermanê mueyen hene didine wana pê baş dibin yanî çi derman ku fî hal herareta we bin yê îltîhabê ne û ew ya muhimtir jê muwesiatê qesebî ne. Bes fî hal gelekî xurt bê di vê dirkê de meşfe jê re divê rojekî di dua sêya hesib haleta nexweş mirova dikêt meşfê de meşfê de tên mualecekirin bi şeklekî bes piçekî sivik bibê ev newba tê de piştî wêne dîsanê miro dermanê wa dikemilînê li malê mualece tên kirin di meşfê de jî mualecatê wêna gor halê dimînê ku îltîhab hebê murafiq pê re taban dermanê îltîhabata mo derziyê îltîhaba mo didê û ya di duya muwesiatê qesebî wek çawa li malê şerabata mo tên meşfê jî muwesiatê qesebî bes bi rêya oksîcînê miro didê zaroka adet. Doktor parastin ji reb wê re wexta kesek nexweş be mo çawa wî biparêzê ku hala wî zêdetir nebe. Ku reb û cem zarokê hebê wê bimînê bi kule li hewalê bimînê bes mînê vica parastin miro nehêlê ku newbe çem çêbê. Parastin di vir de ye eno newbat piçekî dûrî hev bin zû çê nebin yanî meselen cem zarok ne her heftî mumkin e her 15 roja newbek çê bê hinek hene yek ha jê hebê mumkin e her heyvekî du heyva sê heyva newbek newiyê de fe parastin di vê dirkê de ji gelek tişta ye ya muhim cem zaroka gelekî cemed û serma ye yanî cemed wextê zarok bicemidê newbe mumkin çê bê yan jê serma yanî reşih hebê bineqilê zarokekî ew reşih mucered pêket mumkin e Xîlalê rojekî kêmî rojekî jî bavijê singawa û newbeka re bûyerî de. Fe ha ji va her du nuqta divê dêwab hebin, mesela cemedê û sermayê. Ya di duê gelek amilê dî jî hene cem mezina newbatê re bo çêdikin cem zaroka piçekî kêmtir e bes ew jî muhim in divê miro ha jî hebê weke tozê, rutûbeta di malê de, wek duyê çixara ye, heta bêhna metbexê ye, bêhna utûrata miskê wana ye. Cuhd yanî hereka zêde ev hemî jî mumkin newbata cem zaroka çêdikin divê yekî dê û bab ha jî hebin yanî taban zarok ne qeydî nin ne ku ino weke kevit hepsê de bes bi nefsil weqit ha jê jî hebin ha ji van tiştê yanê bin bes ya muhimtir cemed û serma cem zarok. Doktor te ku reb û dimînê bi yekî re yanî em tişta me fêm kiriye ino ji wana çê ji zaroka yê mînê bare heta hetayê. Reb û ev nuqta hem muhim e cem zaroka ne wek cem mezina ye. Wextê dimînê vîca ka derba ewil zarok pê ketî çi emrî de bî. Ku kêmî salekî pê ketibê yanî berî salekî newba ewil ya reboyê cem zaroka çê bibê adeten 4 heta 5 salî ji wa diçê bi rengekî efewî bê derman yanî. Newba tên mo mualece dikê bes çûyîna wê ya nîhaî bi rengekî efewî ye ji xwe de diçê yanî. Ev wextê berî salê pê ketibê beynema ser salê re ku pê ketibêt exirê heta 8 sala 9 sala. Dor 8 salî ji wa mumkin e herê. Taban ne hemî diçin bes nizba bêhtir mumkin herê. Û nizbeka bi şiwana jî dimînin heta fitra bilûx. Wextê zarok balix dibe 13 14 salî tu wê fitrê de jî mumkin zaroka herê. Yanî serê sadî zêdeyî notî, noto 5 jî di va feteratê henê de bi rengekî efewî ji xwe de zaroka re bo diçê. Çi 5 salî bê, ew 8 salî bê, ew fitra bilûx de bê. Bes nizbekî hindik mumkin bimîne bi heta meznayê jî. Dawî dem gelek spasiya te dikin doktor. Spasiya we jî dikim ehlen wesehlen. Guhdarin hêja û delal em gihan dawiya xeleka xwe ji koşeya nûjdar heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de.